Wek pinpinîka çend rojan di baxê bihara te de çêriyam. Min ji xweşiya te pêvtir nedî û rindiyê ez sewsî kirim. Ji rindiyekê li ser ya din. Ji kulîlkekê ber bi gulekê. Bihara te her der pêçabû. Min xwe di nav deryayê de dilop, li ber tavê çirûsk, di şevên bêbinî de lehzeyek birûsk û di kewnê de nuqteyek nepenî dît ku eza min ji hûnandina te ye, eza ku bê te tune. Û tinebûna bi hebûna te hatiye dagirtin. Her kes li ser te strana xwe dibêje. Qibleya her kesî tu yî. Çi xizneyek bêdawî ku em bi peşkekê dorepêç bûn. Me berê xwe wenda kir. Ber nema li ber te. Ne li tu berî û li her derê. Ne gotin dikarin barê te hildin û ne jî bin barê gotina te dibe tu tişt. Lew me daxista ser çiyan dê wersel wersel bibûna hebûn ji nav zimanê du herfên te daye der û hêj diherike. Hebûna xwe ji kaf û nonê dagirt. Asîmanan xwe bi wan û jînê seranser xwe bi wan ragirt. Her tişt kilama te dubare ye. Û ez jî kelama te. Ne tişt di kilama te digihê û ne jî ez di kelama te. Dîsa tu yî ji min bêtir dibihîzî fûrandina dilê min. Ji te me, bi te me, hem bendeyê te. Te roj ji şevê kişand û ez ber bi xwe ve. Rohniya neynika dilê min. Nexşeya rêwendayan çirûska jiyana min. Bi 99 guliyên hebûn pêçaye sond be daxwaza min, peresta min, jîna min û mirina min. Ji bo xwediyê tişta. Ji te pêv li şopa kesî rast nehatim. Her tişt bêhempabûna te pesin dide û ez jî wek her tiştî, wek her tiştî xwe dispêrim te, xwe dispêrim te.